Hacematê dewleta Tirkî bi heqê jinê me hevala Zelal û berî wê gelek heval in, hevala Jiyan, hevala Evîn yanî gelek hevalê me şehîd xistin. Ew dixwazin îradeta jinê bişkînin. Me da xuyanî ino timî ew li jinê me dixin ji bo çi ji bo jinê me bişkînin. Te weke dibêjî em namekê ji war dişênin ino jinê me tekoşîn dikin hemberî vê kuştinê bi heqê jinê dikin. Jinê me karê xwe dikin ser karê ku hêzekê didin jinê me ti karê dijî wan nakin. Ew nadibêjin jin weke dibêjin dixwazin jinê me bişkênin ji bo weke dibêjê bibin mînak ji hemû jinan re ji bo jina tevayê cîhanê bişkênin. Ev tişt dixwazin bigihênin yanî jinê me gişare. Me dixwest em bidin naskirin ino dewleta Tirk jinê hedef dikirê yanî ti heqê we li jinê me nînin. Ew tekoşîneke yanî 31 sal hevala me Zelal tekoşîn kir bi navê jinê. Mesela Chicago dewleta Tirkî bi heqê jinê dan naskirin ji ber wilo hevala Zelal û gelek hevalê me şehîd xistin.